Navê min Lava Xelîfê ye. Ez ez li vir kar dikim Star Mobilya. Ew ji Star Mobilya tabiî İqtisad li Mer'a ye. Werşa pêşî hate vekirin. Bes niha mehel ev salek û du heyv sê heyv çêbû teqrîben. Em keneba çêdikin û xurfit nom. Em bêjinê de mobilya erê û keneba. Em va çêdikin tawle ne erê xizane ne yanî ferdî jî hene û wekî dî hene. Bes em va çêdikin. Niha muşterî tên exleba ê modîla dilê wa de çi dixwazin em wê modîlê ji wan derdixînin. Exleba niha nû bi deame ser daxwaziya muşterî dimînê. Erê ser înternetê dadixin ka modîleke diecibîn şanî me dikin û em nefsê ji wan derdixînin li gorî daxwaziya wa ye. Teqrîben şixulê şeş kesa di werşê de kar dikin. Destpêkê de me zehmetiyê kişandin û text ew nebûn. Xaseten niha gelek tişt hene Rojava nîn. Mesela zibûn tê wê wê modêlkê şanî me kê bikûn ew qit'ê dixwazî li Rojava nîn. Em vê zehmetiyê dixwa gelkî dibin û gelek qit'ê xwe jî em ji dervî û ji bakur wa de em tên. Yanî hedefa me ino em em sûkê em şikên xaseten ev esarê niha bihane. Erê me dixwest ji bo ino miletê me me tişkê erzan bê û me dît ino weke bê îqbal heye gelek ji bo wilo ji bo iqtisad li me re jî yanî tişkî baş e jê re em em asta aboriya jin em bilind bikin. Ji destpêka werşê ve em li wir kar dikir bes piştî niha meret vebû ev şixulê şeş heyve ez li vir kar dikim. Ê wela em zi no li gorî niha li hemû newahiya em bêjin zîraî li li sînaî û tîcarî no weke bê em bi ser xistiye ji bo iqtisad li me re û hê jî hene ehdafê me hê jî hene bi ji bo em em alîkariya jinê bikin ji hemû aliya ve taybet ji bo aliya iqtisad li me re.